Navê xwedê Mazlûm Dilûvan, rêz û silav û temaşevanê pirhêja. Evrik em dê berdewam bin ser babetê xwe, madê hişbir, evro babetê me ser madekî dê ku dibêjinê ekstasî. Ev tê yanî wekî gotî pêkînan gelek madde an ku wekî çan bijin şitî kokteyleke. Madê herê serekî MDMA-yê navda ku wekî kurtiya wê ye. Ed gel hindê jî madekî dê ye ku kurtiya wê dibêjinê LSD. Ev her du madde kartêkirin tuwa ciyawazin ek şuwa ewa ku mirovî pitir hişyar diketin wekî madde diberî bigahê me gotî madde dîyê digel da we diketin ku bi mirovî wekî helwesê çêbît yanî wekî xeyaleke bûte çê dibîtin dê hizirakê. Ev madde teqriben destpêket sala 1900 yanî 1900 teqriben 12 bû diyar kir wekî dermanekî bu hindek kêşatîna kartîna piştî hingê çilê hat yanî ev madde bu hindê bû ku elesas eger hatû emeliyek kir piştî hingê ku xînê meselen ne zêde biçîtin ku da prastîn tin li wan cîha lê dîrokê da wê vetir sala 1980 teqriben li welatê Amerîka gelek xwe te bikarînan şêwazê dixelet û gelek kes hebûn wekî biznesekî bi xwedî te muxteberata da ev dermane pitir yanî wekî çawan bijîn pitir pêş êxist li dîv dîtinewana taban ewa çi kir madî tihişta zêdetir kirine tê da hindek madî dîînan ku nêzîkî wî bîtin nefsî wê hestê pê biketin rengê tuwa guhartin têkhil kirin digel hindek madî dî ku em bijîn êşana mirovî kêm ket wekî madê parasetamol madê her wisayê ibuprofên digel hindê jî têkilkirina hindek madê dît hişber ku wekî kokainê çilê kirin wana rengê wan hepkan ku kepsûla guhartin metelen zero soro û hindek nivîsanê dît ser kirin çunkî berî bigav ya derman got hate bikarînan vêca piştî ev dengû dûre çêbû û xelet hatiye bikarînan û gelek xelk pê mirî çilê hat Amerîka biryar da ser hindê ku ev dermane êdî nehête di bazarê da û her kesekê bînêtin ku bête hejmartin ku ev çitekê sizake yasayîl ser van pesend bîtin. Li muhîm tiştê girîng ew e ku em lê hişyar bûn ev dermane wextê kartêkirinê li ser central nervous system diketin careka dî her hêzeka yaniya mazin bû mirovî çê diket ku mirovî bariya bixwe heyî û tu yê hişyarî tu dişê pitir şûla bikeyî tu meselen tu wî demê da çê dibît gêj nebî hesteka heta ya dilûvaniyê û xûşî û hejêkirinê peyda dibîtin piştî hingê jî digel hindê jî ev madê dî wekî me gotî LSD ku meselen digel e bûte helwesê çê diket helwesê çi ye hestê te an ku meselen gulê bûn an çav te hindî te tiştek dît yanî meselen te esil da tu wî nabînî yan gulê bûn te hindî tinde deng hatine te esil da tu we gulê nabî ev jî gelek cara hey meselen bîte warê derûnî da ev heste bû hindek kesa çê dibin taban wekî nexweşiyeke bice diçi lê tin piştî taban wextê wekî em ewlîka gotî gelek fişara xînê zêde bû gelek meselen pila germatî zêde dibîtin ya hera ya gotî ya bitirsid gel vê dermanî heta hindek babetê zanistiya diyar kirî vekolîna hindek kes heta digehine wê radeyê pila germatiya leşewîd bîtin nêzîkî 43 û dimirin wextê pila germatiya leşê mirovî zêde bû av namîn te di leşê te danî meselen dîxwe te gelek detin û ev kesekê heste birsê û tênê jî neketin diçi lê tin dê leşê wî hişek bîtin wextê hişek bû endamê dijî bû numûne meselen gulçîska ew jî dê kartêkirin serke dê xirabî dê mişkilit mazin çê bitin ji ber hindê matirsiya hera giring ew e ev madê tê da her çende pîçekî elesas kêmtir dikirîne tê da bes kêşaweya mazin çi ye ev madê wekî wî MDMA nêzîkî wî ye wî hestê diketin ev hestê te me gotîn berî bigavê bes hestê tu wî kurtin yanî mawekî kurt e ji ber hindê divêt ev kesa pitir û pitir vî maddeyî berdewam her bixwitin diçi lê tin pitir pêveyetegirîdan dê pitir bû îdman çê bîtin û kêşe dê her mîn te digel ku meselen em bêjin xilas nabîtin ne ku hema fetreka kurt e û diçîtin ev kesê tu meselen dûgiyan jî matirsiyeka gelek mazina heyl ser wa jî û ser zarokê wa jî heta te şeha xulqî û yanî wekî gotî vêt ew êk car hema xwe jî dîr bixwin hindek kesê te hin çilê te tin piştî ev nexweşiye bû çê dibit
شنیک دی رابی چیتن مثلا بونمونه دی کهولی و خوتن که حالا ساس دا پتر آرام بیتن پشتی مثلا جوی دیرد کهویم دست نا کهویت آن دیرد کهویتن و جا اف نخوشی دی بو چید بن یعنی مثلا لشیوانا گراند بیتن دی گیش بید اف توشی نخوشی درونی بیتن گودوان هستا نمی نلدف دی رابی چیت یان دی مثلا اف درمان دی اوید بنسو دی آسیپین وانات خون یان جیده ایدمانا که حولی جید گل هنده بود چه بید یعنی وکه هم کردی بجنشینا مثلا جاوی کل کتن ده کوره کت ده هشتا خرابتر لکتن اجبر هنده باشترین رک اوه مروی هشیار بیتن لسرطای توش نبیتن هرچند مثلا هنده خوشیت کرتی تداهین وکی بری بگم اگویتی لزانانتوانا گلک دوم درشن و بزحمت مروی جه خلاص بیتن هیوی داره بین همی ساخ و سلامت بمین و خیر خوشی خودت گل ها بیتن.